Belê temaşevanên hêja niha jî me her li ser rewşa Efrînê me mîvandariya mamoste Azad Osman ew jî endamê Encûmena Xwecehê ya Efrînê kiriye. Dem baş mamoste. Mamoste Azad eger tu dengê min dikî. Dem baş. Temam. Temam. Dem baş. Mamoste Azad eve şeş heyvin li ser kontrolkirina Efrînê ji aliyê Tirkiyê grûpên çekdar ve derbas dibe. Tirkiyê, grûpên çekdar, encûmenên xwecehî di çarçoveya şeş heyvan de çi ji xelkê Efrînê re pêşkêş kiriye? Dema we xweş be. Dem baş. Tiştê me kanî bikir em meclîs meclîsê çêbûne li Efrînê me kanî va şeş heyvina de hinek tişt bikirane ji xelkê Efrînê re lê em gelkî jê nerazî ne. Yanê ji em dibên ku warî xedemî, tiştî xedemî mekanî bikira av mekanî av baniya lê ne gelkî em jê razî ne. Yanê roj hene roj tune ne. Ji ber ku ew ciyê avê yanê sedê meydankê gelek tişt jê hatin dizîn û ti imkaniye me madî tune bûn ku em karibin bi şixulande bidin yanê ew mudaxatê avê. Ev jî mişkilak yanê Mîzaniyê me tune ye yanê em meclisê Efrînê mîzaniyê me yanê mawaridê di me û malî hîn tune ne gem kanibin bi ser xînin. Lê tiştê me kanî em hêdî hêdî em avêtîn yanê bû çend roj li dû hev din do hebû hîro hebû berî wê yanê ne tim hebû lê kok qut nebû yanê em kanin hûnê her çend rojan me kanî baniya eger mazot hew bê pere hebin em kanin bînin. Yanê av ez dibêjim mişkilak e lê ne wa mişkila tev mezin e ji ber yanê niha ava rojana tiştin hen mekanî ser erdê bikirin. Ê tiştê muhim nan, nan ji heye yanê ji pênc heyva zêdeyî pênc heyva rû bi rû heye û yanê nanî baş e yanê ardî baş e û xelk razî yanê emûmîn xelkî razî ye. Ê din derman hene. Mamosta Azad, Tu bi xwe tu tu niha li Efrînê yî, rewş bi giştî çawa ye? Rewşa ewlehî, rewşa xizmetguzarî çawa ye niha? Wala ez ji roja eydê dawiyê de ez li vir im niha nêzîk 20 û çend roj in ez li vir im. Em dibêjin yanî tiştê tê xuyan em her roj yanî xedemat hene. Xedemat hêdî hêdî bi ser dikevin. Wed'î emnî ji berê baştir dibe lê gelkî yawaş dere, yawaş yawaş dere. Ez karim bêjim 10% ji berê çêtir e yanî ne zêdetir ez ne gelkî mutefeil im lê em xebat dikin yanî tiştê em kanin em yanî em dikin. Yanî niha ew xelkî tê girtin ez karê min ez bi xwe ez kesin tên girtin ez mutebea dikim ez derim dem ketayê bo xelkê berdan didim derim cem mehkemê yanî tiştin hene werin hene em kanin tê de kar bikin lê me govin baş tê de çekirin. A niha xelkî tê girtin bi demin dirêj namîne niha ev mehek ji vir de yanî gelek namînin em kanin bişînin mehkemê derin mehkemê mehkeme nuh çêbûye di Efrîn de yanî mehek e a niha xelk derbas dibe mehkemê û derdikeve yanî yanî ew warî de baş e. A niha şurtê medenî karî xwe dike. Gelkî em jê nerizîn lê ji ketayê bo gelkî çêtir e. Şurtê eskerî hinek kar dike lê kêfê me jê re nayê. Hinek întîhakat çêkirin şurtê eskerî û hinek ew yanê nikanî tecawub kira wek em dixwazin. Yanê melefatê xelkê vekirin hinek îzacî ji xelkê re çêkirin. Lê a niha ez dibêjim va rojine pêş ve şurtê eskerî hin guhertin çêbe. Dewrak dewrak nuh derketî cihê ew şurt eskerî kê were dewam kê li Efrînê. Ez dibêm em hêvî ne wa yanê Mamosta Azad leşkerên polîs polîsên ku tu niha behsî dikî Kurd in yan Ereb in yan têkel in? Na niha piranî Ereb in hinek Kurd tê hene belê kêm kêm Kurd tê hene lê hene. Baş e. Mamosta hin jîderên xwecihî ragihandin ku alav û amêrên bendava meydankê hatine dizîn. Çi zanyariyên te li ser wê yekê heye? Walla ez berî bi çar roja ew muhendisin muhendisên Efrînê ew xirfak heye xirfê muhendisî Efrîn ew wek neqabak e. Derketin keşf bikin ser sedî sekin çi jê kêm e wadayî xwe çawa ez jî ez jî pê re bûm yanî bo li jinê re bûm. Nêzîk 14 kes bûn ew muhendis bûn û fennîn bûn ê kar dikirin. Bi xwe tiştê esasî di sedê de tiştê mezin ew ê kehrebê ê tehekum em dibêjin tiştê Tiqenî giştik hatine dizîn. Keblê wê mezin hatine dizîn. Lê midexat hene hin we midexatê kanin avê bidin heye lê. Tiştê girêdayî bi sedê ve, parastinê sedê, emnê sedê ew wa tiştna hinda bûne. Lê av, av em kanin yanê dahkin were muwelîdak mezin nuh Tirka hediye hediya diyarî me kir. Av em kanin bînin lê sed bi xwe ne ne rehet e. Yanê tiştê muhendîsiya nirî got dibê parastinek ji sedê re çêbe, dibê dîrasak nû çêbibe, çim tiştê gerek lazim jê re zû were avakirin. Ji ber sed ne rehet e yanê me re nizanê çi bibe. Lê tiştê heye heta niha xeteriyê mezin tune lê rojin pêş de nizanê çi bibe. Ew tê wateyê ku av û elektrîk niha li li Efrînê, li navenda bajêr, li gundên Efrînê tê dabînkirin yan na? Av, av tê lê rojna tê roja na tê, ne tim tê yanê ne ne dewamî ye. Avê Efrînê bajar, bajarê Efrînê ji sedê tê lê ê gunda ji bîra tê, bîri di mantiqê her çend gunda bîr xwe heye. Mişkilê avê me nikanî bi ser xista yanê hîn mişkilak mezin e ê avê. Û kehrebe, kehrebe kok tune. Kerebe ebeden Efrîn de tune, ew em bêrin yanê molîden medenî ne, xelkê medenî kerebê difirûşê û gelkî biha ye yanê. Ew em berî vê tirka bi me re got, lîqak me hebî bi tirka re got ji vir û şeş heyva mişkilê kerebê kok namînê kê ji Tirkiyê de were kerebe kok qut nabe. Niha kehreba mişkile tev mezin e li Efrînê piştî mişkilê emnî yanê. Lê av roj tê roj tê yanê ne yanê ne mişkilê tev mezin e. Kehrebe mişkilê mezin e û mişkilê emnî xelk ne vehesiye, ev mişkilê niha mezin e. Li hêlê misteşfa niha pênc misteşfa di Efrînê de kar dikin, Meşfa Selem, Evrîn, Qember, Dêrsim û Meşfê Eskerî. Û li her nahiyakê mistewsifek heye îş dike. Lê tiştê niha tê xuyan. Derman derman di wan nexweşxaneyê de hene, têne dabînkirin. Belê. Belê. Derman hene û tuxtirin gelek baş hene. Anha va yanî ev mehek û vir de yanî pir tişt hazir bûye. Lê emeliyetê çetin, ew emeliyetê çetin li Efrînê hîn nabin. Derin Ezazê ya derin Tirkiyê çêdikin. Lê tiştên îsafî û xedemî gî hene lê tiştê çetin, emeliyê çetin hîn li Efrînê nabin. Baş e. Mamosta Azad, beriya çend rojan şer û pevçûnek di di navbera du grûpan de li gundê Dêrbalûtê yê Cindirêsê rû dabû. Hin cêdaran gotin ku Cebhet Nusra, Eniya Nusra, hatiye derbasî gundê Dêrbalûtê yê Efrînê bûye. Çi zanyarên te ser vê yekê heye û çi rastiya vê yekê heye? Ew ji Atme ji hêlê Atme de hacizî yekemîn ê Feyleq Şam e. Ji wa hêlê de Cebhet el-Nasr rastî hatibû. Hatibû êriş kir ew wa hacizî wa seyterê û seytere kir bir yanê ew seytere stand ji xwe re stand. Lê dibêjin roj piştî rojekê bi xwe kişîn yanê se kirin yanê yanê ne ji meslehetê wan e. Ji ber hêzik cêş hur gelek mezin Bo bo halî de çû xwe hazir dikirin ji şerekî mezin re. Lê xeber ji me re hat ku kişîne yanê. Lê bi bawerê min Cebhet el-Nasra yanê jîr, gelekî jîr e û xeter e kanê bistîne yanê eger bixwazê. Baş. Ana ew xeterek e yanê hîn Efrînî yanê ne vehesîne ji hê Cebhet el-Nasra û Idlibê de. Daxuyaniyên berovajî hevdu derketine. Hinek dibêjin pêla vegerê ji kampên derbederên Helebê berdewam e û hin jî dibêjin xelk ji ber binpêkirinên grûpên çekdar ji Efrînê derdikevin. Axaftina te ser vê yekê çi ye? Welleh ez min tewasul kir bi hinek ê bi karî min bi hukmî karî min elaqê min bi Cêşî Hur hêzê Cêşî Hur hene bi giya re hene ê ê piraniyê yanê Û min xurfak çêkirîn û vî xwe xurfê dabt li întîheket. Yan eger mişken biçûk hene em hel dikin. Xeberê ji me re heye, xeberek heye ino nîzîk cêş her di nav bajarê Efrînê de namînê. Di hundir bajêr de kê bikişê meqeratê dervayî bajêr. Lê hezirtî heye hêzek mezin ji wan bikişê ber Idlibê herê. Ew ji bo tîfaqê nuh çêbûye Soçiye ew tîfaqê Tirkî Rûsî ew herin. Belê, bikişên wir yanê. Em jî hêvî ne yanê gotin dibêjê belkî zêdeyî 10,000 yanê şervan derkevê û ê bimînin îkê derkevin dervayî bajêr. Lê ga. Kak Azad em zanin ku niha demsala zeytûnan dest pê kiriye. Amadekariyên guvaşgeh, kargeh çi ne derbarê demsalê de? Walla em ke meclîs, em meclîsê Efrînê û meclîsên din em kar dikin, em yanê bi bi Tirkiyê re jî û bi hêzê Cêşî Hur re hene. Hewna nisbakê dixwazin. Dibê em yanê 15% dixwazin 20% yanê weke tîfaqekê em 10% heta 15% em bondin ji bo parastinê bikin ew dibêjin Berî bi du roja. Kak Azad bi rastî dengê te ji ber ku tu li Efrînê diaxivî dengê te gelekî baş nehat. Ez dixwazim tu dubare bikî. Para grûpên çekdar ji demsala zeytûnan çend e? 10% e yan zêdetir e yan kêmtir e? Ew zêdetir dixwazin lê meclisa meclisa qerar stand ku em zêdeyî diha em nikanin bidin em nêhêlin yanê. Ew grûpên çekdar wê pê pabend bibin wê pê îltîzam bibin yan na? Yan em dixwazin damên zorê lê bike, zorê bike ku razî bin 10% yanê. Baş e niha guvaşgeh, memel hatine vekirin yan na? Dest bi karê xwe kirine? Na hazirtî, na hazirtî dikin lê me em kanin îznê jê re bibin eger çi gerek in ji bo siyanê çê bikin em kanin jê re ji Tirkiyê wînin. Yanê walî, walî hata. Baş e mamoste Azad, pirs pirsa min ya dawî ew e, duh 11 term li navçeya Cindirêsê hatin dîtin. Gelo ew term yê kê bûn? Min nebîst, min nebîst. 11 term, 11 cenaze li li navçeya Cindirêsê hatin dîtin. Ew term yê kê bûn gelo? Welleh yanê ne bes wir hin cara tiştin tên ez dibêjim belkî ev hêzin cêşên hur ew hinek in nêzîk ji Cebhet Nasr ev di tasfiye dikin. Baş. Gelek spas bo Mamoste Azad Osman endamê Encûmena Xwecihê ya Navenda Efrînê gelek spas bo zanyariyên te.